Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa Hezretî Wehşî bikin. Û em behsa me gunehkara ku em gunehkar in ku carna em dibin eceba umûd heye ku Rebê Alemê me efû bike van gunahê ku min kiriye. Em behsa wî bikin yanî. Xwedayê Teala Quranê Kerîm de Sûretê Zümer ayeta 53 de wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetu min rahmetillah. İnnallah yaghfiru zunube cemî'en. İnnehu huvel gafurur rahîm. Xwedayê Teala di vir de wiha emr û ferman dike. Dibê ey evdê min ê ku we pir zêde gunaha kiriye. Ti carî umîda xwe ji rehma Xweda nebirin. Çimkî Xwedayê Teala ê ku destê xwe veke tobe bike gunehkara jî efû dike yanî. Ew pir merhemetlî ye û pir ê ku efû dike yanî. Îca ev ayet ji me teva re derbas dibe yanî. Em tev gunehkar in. Em tev cana dikevin tengasî em dibên heye ku Rebê Alemê me efû bike van gunahê ku min kiriye. Îca Rebê Alemê derê tobê daîma vekiriye. Îca Hezretî Wehşî malûmê wê beriya Îslamiyetê kole bûye. Derdî wî ku sadece ew bûye ku ji koletiyê xelas bibe, ozgur bibe. Tek amaca wî ew bûye. Başka jî tiştekî di aqilê wî de, fikra wî de tune bî. Îca zeman derbas dibe Di herbê de, herba Uhudê de apê Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Hemza bi mizraqê şehîd dike. Beriya wî pîreka Ebû Sufyan Hînd paşê Xweda hîdayet dike Ebû Sufyan jî Misliman dibe, Hînd jî Misliman dibe tebî Wehşî jî Misliman dibe. Hîdayet destê Xweda de ne destê ti kesî de ye. Dene di herba Bedrê de pir merivê Hînd hatine kuştinê, Hînd sond dixwe dibê ez gere vê heyfê bisînim û dibê kî ku Hemza bikuje ez ê mukafatekî pir mezin bidimê. Îca rokî dinêre ku way wehşî mizraqa xwe davêje li gucî wî quweta wî filanê wî dinêre dibê wela hebe tine be ê ku karibe wî viya karibe bike. Ji wehşî re dibêje dibê eger ku tu bi vê mizraqê tu Hemza bikujî ez ê mucewherata bidim te û ez ê te azad jî bikim. Azadiya te bidim te te ji koletiyê xelas bikim. Tenê ez viya dixwazim yani. Tabi hinek rivayetê dijî hene dibên kî ku hîn gotiye ya Hezretî Muhammed ya Hezretî Elî ya jî Hezretî Hemza ji her se yekî dikujî. Îca Wahşî ji çi herbê tek niyeta wî gaya wî ku Hezretî Hemza şehîd bike, bigihîje ozgurlixa xwe, ji koletiyê xelas bibe û bigihîje wan zêr û mucewerat û tiştê ku Hînd jê re soz daye. Li dû wî diçe tê, li dû wî diçe tê û mizraqê davêjekê Hezretî Hemza şehîd dikeve. Tabî herb diqede. Diçe ba hîn dibê wan min wî kuştiye, dibê li kurê dibê ha li filan dere diçin diçin ser cesedê Hezretî Hemze hîn dibê ka derxe qelbî wî derxe min sond xwariye gere ez ez qelbî wî hinkî jê bixwim. Zikê wî diqelişîne û qelbê wî derdixe dide hînd. Hîndikî dicû davêje. Tabî. Pir eziyet didin cesedê Hezretî Hemza pozê wî jê dikin, guhê wî jê dikin, çavê wî derdixin, lêvê wî derdixin. Evana te bi benika dikin weka rewşê dixin stiyê xwe mesela. Yanî vay me Hemze bi vî awayî kuştiye. Tabi Hezretî Resulullah aleyhisselatü vesselam pê dihise ku Hezretî Hemza şehîd biye. Dibe ez herim wî bibînim. Nahêlin ku Hezretî Hemza bivîne. Çimkî dibin tê pir zêde berkeviye. Hewqa ku cesedî wî xera kirine. Aca ew ew wehşî ku navê wî wehşî ye mesela îca piştî herba piştî metha fekê fetha piştî fetha mekê ti cîkî tinek were te de xwe veşêre çunkî Müslüman hatine hati Resulullah hatiye direve ji Hezretî Resulullah aleyhisselatü vesselam re mektûb dişîne. Dibe eger ku ez ham tê min efû bikî, wela min apê te kuştiye, ez ê werim tobe bikim û ez ê Müslüman bim. E tabi Hezretî Resulullah bi vê kêfa wî tê. Xaya Hezretî Resulullah ku xel Müslüman bibin dînê İslamê zêde bibe. Xaya Hezretî Resulullah kîndariyek bimeşîne nîn biye. Kîndariyê ji me re jî dibe nemeşîn. Kîndarî tiştekî pir pîs e anî. Ema maalesef em îro jî kîndarî dimeş. Wey filankes selam nedabû min. Filankes nizam deynê min dereng dabû min. Filankes ji bavê min re wiha gotibû. Heti Resulullah mektûb jê re dinivîse dibê were Müslüman bibe. Tê ba Heti Resulullah mescidê Müslüman dibe. Heti Resulullah dibê ey wehşî ku ez te dibînim apê min tê bîra min. Îndî Müslüman bûyî tu bûyî birayê me ema mumkin be ne nê qarşî çavê me. Hetî wehşî soz de dibê ser sera ser çava re hetî wehşî çiqa tê mescidê diçe li pişt stûnê disekine. Li pişt stûnê disekine dibê bira hetî Resulullah min nebîne bira pê neyşê sedeqatî wefatî sozdarî bext ev e. Hezretî Resulullah wefat dike, piştî wefata Hezretî Resulullah jî Hezretî Wehşî tê eynî li pêş wê stûnê disekine her wekî Hezretî Resulullah li wê derê dibe bira min nebîne û ber nekeve li pişt stûnê disekine. Îca dibe dewra sehabiya pêxemberê virek derketine Yek ji wan jî Museylemetül Kezzab biye, Museyleme biye. Hetî wehşî dibê ez gere viya bikuşim dibê. Ez gere viya bikujim xwe bidim efûkirinê di İslamiyetê de yekî peylewanekî pir mezin apê Hetî Resulullah Hetî Hemze min şehîd xist min kuşt. Ez gere viya jî bikujim ku bibe yek teraziya min bibe wek hevdû mesela. Bi eynî wê mizraqê diçe herbê û davê jêkê Miseyleme dikuje. Ku Miseyleme dikuje pir kêfa wî tê dibê min İslamiyetê de yekî pir mezin kuşt, min di kufrê de jî yekî pir mezin li denga wan ku bibe yek înşallah wê gunah min hevdû bigirin yanî. Îca gelî temaşevana Xwedê em tev gunekar in. Xwedê mele jî gunekar in, şêx jî gunekar in û cahil jî gunekar in. Her kes gunekar e. Tenê ê ku ne gune ne pêxember in. Xwedayê Teala wan paqij aniye dinyayê. Îsmet sifatiyê wan hebûye ku mana bêgunebûnê ye. Îca derê tobe vekiriye em tobe bikin ji xwe re. Eger yekî bîne Hezretî Wehşî jî ku efû bûbe, em nebêjin van gunahê ku min kiriye de çawa efû bim, em ê jî înşallah û teala efû bim bi şeklê ku weke Hezretî Wehşî em ser sozê xwe bisekinin, ser toba xwe bisekinin. Çawa Hezretî Wehşî hat pişta stûnê, piştî wefata Hezretî Resûlullah jî pişt stûnê sekinî em jî wisa bikin yanî. Ya ya Rabbî Tu mezna navekî tu tobeka weke hetî wehşî û tobeka dirust ku em ser toba xwe ser sozê xwe bisekinin ya Rebî tu têkî nesîbê me jî ya Rebî. Û ya Rebî tu li vê dinyayê bela zalima bidî wan û ya Rebî tu alîkarê mezlûma bî ya Rebî. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.